Çend saet mane em ê xatir ji sala 2025an bixwazin. Bi vê boneyê xelkê Kobanê hatina sala nû li her kesî pîroz kirin û hêvî kirin bibe sala aştî, aramî li her kesî bi vî rengî derbas bibe. Sala 2025an bi dawî dibe. Saleke nû, rojine nû li pêşiya her kesî ne. Xeyalên her kesî ew e ku sala xêr û şadiyê be. Temaşevanên hêja, em ê derbasî nav kolanên sûka Kobanê bibin, hêvî û xeyalên wan we re parve bikin. Merheba ji te re. Merheba ser çavan her. Sala te pîroz be. Awa ji pîroz be, xêr hatin. Gelek spas. Tu hazretî sersalê dikiye? Erê. Careke din bi kêf û xweşî va sala xwe nû dest pê bikin. Dixwazim bipirsim, tu çi hêvî dikî ji bo sala 2026? Walla ez bi hêvî ino saleke xweş, aramî, aşîtî ser me re derbas bê. Saleke nuh bê û saleke baş bê. Baş ji we re. Sersala we pîroz be. Sax bî, Xwedê ji te razî be, wa te jî pîroz be. Sax bî, çi dikin rehet in? Saxî te sax bî, sala we jî pîroz be. Em dixwazin îro pirsekê ji we bikin. Hûn rûniştîne li benda dawîkirina salê ne û destpêkirina sala 2026. Hêviyên we çi ne ji bo sala nû? Em dixwazin belkî sersala te jî pîroz be. Em dixwazin 2026 sala aramiyê be û aşîtiyê be. Em heqê me jî mege û em sersaxiyê ji giya re jî dixwazin û em dixwazin em gî bi yek bin û heqê me jî were standin. Ji bo sala nû em salekê bi dawî dikin û dikevin sala nû, hêviyê te çi ne? Hêviyê me Kurdistana me çê bê, yanî bi aramî bê, bê şer bê, bê tiştek bê. Yanî îdina bes e şer ew qasa sal, ew qasa dem. Yanî em jî azadiya xwe îdina dixwazin, yanî Kurdistana me çê bê. Yanî bes e îdina şer û zilm û kuştin û îşkencekirin û tişt. Dem baş ji te re. Dem baş ser çavan. Ser sala te pîroz be. Awê jî pîroz be, her salê xweş û baş bîbinin. Gelek spas sax bî. Hêvî û xeyalê te ji bo sala 2026an çi hêvî dikî? Di serî de em va sala 2026an tevayî gelê Rojhilata Navîn pîroz û mibarek dikin. Em dibêjin înşallah va sala bibe sala serkeftin û azadiyeke bi rûmet. Tu her hebî gelek spas ev hêviyê kurdan hemî ye. Spas xweş ser çavê min bi xêr hatin. Gelek spas.